هەشت ساڵان پێشتر دڕۆژێکەوە کە ئەڤروکەدا فەرمانە هەفتەی سێیان بەدەستێ کوردێن ئێزدی هات. دڕۆژێکەوە کە ئەڤروکەدا پێشی 8 ساڵان خلافەتە ڕەشادا هەشێ بە عەباین خوێن ڕەش و تاریڤە لەسەر ئێزدیاندا کرد. بە سیستەماتیک ئێزدی کوشتن، ڕەڤاندن، زیندە چاڵکردن. حتا نەها ژیبرینێن ڤەکریێن ئێزدیان نەهاتنە ڕاپێچان و دەرمانکردن. 8 ساڵە ئێزدی لەبەر گەرما و سەرمایە دژین. جاوێوان لێ مەرحەمەتە حکوومەتە عێراقەیە ئاوڕێکێ لێ بدە وان بپارێزە. جوهوارێن وان ji dest grûpên cudayên derve yasayê alayên cûr bi cûr li şingalê dabixew bi romet û serbilindane êzidî vegirne ve şingala xû qîbleta şingalê çiyayê şingalê. Li vê derê em behsa êzidiyan dikeyn ka çi bi serê êzidxanê hat pêşî 8 salan. Hejmara êzidiyan li Iraqê 550,000 bi giştî di wan بحثێ ئامارێن دڵئێش دکەین دناودا کو 335,806 هێژی دناو کەمپاندانە. 8 ساڵان لە بەرگەرمێ و سەرمایە و برسیبوون و مەغدوریەتێ. 8 ساڵە کوونێن وان چادرێن وان دشەوتن. 8 ساڵە ئێزدی دبنە قوربانێ گەرما و سەرما و برسێ بێ ئاوری و بێ خودانیە. یەن کو دناو شاراندا دژین بگشتیل هەرێما کوردستانê û bi gelemperî dikarin bêjin herî zêde li Sinûrê Parêzgeha Duhokê 189,337 êzidîne. Yên ku kûçberî dervey welat bûn bi taybetî piştî ku dîsa baweriya êzidiyan şikest baweriya wan nema ji bo parastina wan 100,000 êzidî li welatên cûr be cûrên Ewropî û cîhanê dijîn herî zêde jî li Almanyayê. Gava ku Daeş hatî 5,000 genç pîr û kalên êzidî kuştin û zînde çalkirin. Hêjî gûrên bi sedan êzidiyan nehatine dîtin. Hejmara revandiyan gava Daeş hat çend kes revandin bi yek destî. 6,417 êzidî revandin. Jin û keç 3,548 bûn. Di heman kivanê da zilamên kuryên ku hatine revandin bi taybetî ew zilamên ku dikarin çek helbigirin ji bo Daeşê şer bikin yan jî bi zorê dînê wan guhertin rêre û araste û mejiyê wan reşkirin 2,869 kurbûn. Kiç û jinên wan jî li mezatan kirîn û firûtin pê hate kirin ku heta niha jî çarenivîsa bi dehan nediyare. Li wê derê jî yên ku sêwî mayîn zarokên bêdayk, bêbab, bê awr û bênaz mayîn 2,745 zarokên êzidiya bêdayk û bêbab man. Jinên ku hatine rizgarkirin ji wê çaxê û heta niha ku hikûmeta Herêma Kurdistanê ku li destpêkê jî nivîsîngeheke taybet ji aliyê Nêçîrvan Barzanî hate vekirin û heta niha jî xebatên wan berdewam in ji bo rizgarkirina êzidiyên di destê Daişê de hin. Hêjî xebatên wan berdewamin û bênavberin. Jinên ku hatine azadkirin, hatine rizgarkirin ji xelafeta reş 1,207 jin hatine rizgarkirin. Zilam 339. Çima ew qas kêm zilam hatine rizgarkirin ji ber ku dibe her wan bi xwe di nav xwe de kuştibin. Zarokên kiç 1,051 hatine rizgarkirin. Zarokên kur 957 hatine rizgarkirin. Cihê amajeye dikarin bêjin di nav kempa hol ya roj da her du kempan li Rojavayê Kurdistanê belkî gelek êzidî hene ji jin û kiç û kuran newêrin bêjin em êzidî ne. Ji ber wan Daişiyên bi taybet di kempa holê de hên ditirsin wana bikujin bi awayek ji awayan dîsa kirîn û firûtin bi wan bihête kirin. Lewma nasnameya xwe vedişêrin û la xwe vedişêrin بۆ پاراستنا گیانê xwe bihîvîne rojekê ji rojan vegirne ve hem bêza xizm û kesên xwe li welat. Li vê derê jî behsa çarenivîsa wan êzidiyan dikin yên ku heta roja Evrûkê jî û piştî derbasbûna 8 salan hêjî nediyarin kes nizanîtin li ku ve ne. 2,717 êzidî bi jin û kiç û kur ve zilam ve hêjî nediyarin. Jin û kiç 1,273 zilam 1,444 hêjî nediyar. Cînosayda êzidiyan ku gûrên bikom heta niha hatine dîtin ji wan 5,000 kuştîn û zîndeçal kirîn 83 gor hatine dîtin. Mezargehên ûliyên êzidiyan jî helbet hatine armanc kirin ji ber ku eger pêştir
di fermanên pêştirên bi serê êzidiya hatin bi dirêjahiya dîrokê li ser destê Osmaniyan û piştra û heta ku piştî 2003 li ser destê Qaîde jî hemû ji bo tunekirina ûl û netewaya wan bû. Lêdawiya dawiyê şer û cînosayd û enfal li ser demografiya êzidiyan e. Ew jî şingal e ku hûn dizanin şerekê navxwe û navdewletî heye ji bo tunekirina êzidiyan li şingalê û bi destxistina wê axa stratejîka geleka bi qîmet. 83 gor heta niha hatine dîtin, hin gorendin hatine destnîşankirin, lê berdewamiya kartê da gelek sista weke pêdivî nîne. Mezargehên ûliyên êzidiyayên ku hatine teqandin ji bo tunekirina şûnasê êzidiyan li ser destê çekdarên Daişê 68 mezargehên wan hatine jinav birin. Lê hê jî qîbleta Şingalê zêndî ye. Hê jî çiyayê Şingalê avaya û êzîdxan li ser pêya ye.